Silav û rêz hevalê têja berêz niha ez pêş televîzyonê bûm min tiştekê gelekê yê serincrakêş dît. Daweta kurê Melikê Urdunê bû. Daweta Emîr Husênî bû kurê Şahê yan Melikê Urdunê Melik Ebdullayî bû. Min dît Seyde Mesûd jî dawetî bû. Serê berçavkî bi xwe teravêt. Wela hat pîrozbahî li Melikî û kurê wî kir. Dîfra jî serokê hikûmeta herimî me dît Mesrûr Barzanî ew jî çû dawetê. Bi Xwedê eger ev daweta kurê feqîrekî ve dayîn çi ne? Bes ne muşkile ye. Melik li gel melika û paşa li gel paşa û dewlemend li gel dewlemenda. Erê wala Mesûd Barzanî ev ewil car e di mêjûya te de min gule bibî tu çûbîya dawetekê. Tu ça daweta ku yekê kurd jî carekê paşî ra me li vê re me ev vîdeoya tomar nedikir me nedigot Mesûdê çûya dawetayê û yê çûya serê berçemkê xwe terevê jî. Dê lê de bavê Mesrûrî tu Mesrûr çûna daweta. Bes te ceyra ne biribû ceyra. Yani neke tu xwe bi însanekê modern bibînî û te berde kirînê û te ew kîne te dît ew ê dîftera û berî te hemû xêzanê xwe jî biribûn da da bedlekî ke ber ceyra jî wê jî gel xwe bey a cilkê kurdî ke ber wê jî gel xwe bey mala te çi bû? Bila xelkê ew jî dît ba dawetê Babo hîn zor di modern in zor çina dawetê di melika û kurê di melika maşallah abo hawa. Erê wala. Dê baş e. Bavê Mesrûrî. Gela xwe ne hela vêjî ha serê berçemkî ev şev e. A anûke bû live min dît live erê wala. Vêca min got ez ê çim vîdeoyeke tomar kim. Bavê Mesrûrî ça dawetê serokê hikûmetê jî gel bû Mesrûr. Hikûmeta Tozoba. Spas dêha bîn dê bîdê bike balê dem. Xatra hawa.